Demxweş temaşewanên me, em îro jî wek bernameyek hilbijartinê me bere xwe daye Hatayê. Hatayê em hatine navçeyê Îskenderunê. Em ê îro mîkrofona xwe care dirêjê gel jî bikin û ya di jî vira navçe tê vekirin, vekirina navçeyê hey. Em ê di wê vekirinê de jî cih bigirin û em ê lê binin hela ka rewşa vira ya hilbijartinê çawa ye. Kew merhaba te heval. Merhaba serçava. Navê te bixêr? Navê min Evdirehîm Şahîn. Tu vira rêveber. Serokê navçeya Îskenderûn HDP'ê me. Belê. Serçav. Hevalê min nav vira êdî em bêjin rewşa hilbijartinê dest pê kir xebat. Di aliyekê ji erdhêj jî heye yanî du mijar heye ji bo me derek em bêjin di erdhêjê de bandorek neyînî ew bû. Li cihên erdhêjê em bêjin di rewşa xebatên hilbijartinê rewşa vira çi ye hûn çawa tev digerin plana we xebata we çi çi rengî ye em dixwazin wana hîn bibin. Belê di erdhejê ji bona ku erdhejandibinê seçim yanî hebkî farqlî yanî berê em kolana her derê em digeriyan bajar ama biaxivin Îskenderûn bajar nemane sê mehelê me hebkî saxlem mane xebata me jî tev di mehela de yî gelê me jî ê li çarşiyê li jêrê sûkê Sera hatine vê derê. Em yek bi yek em hevdu dibînin, em wan êvarê ziyaret dikin. Ê daxwazî ku wan hebe, çi îmkanê me hebin em bi kar tînin. Em bi wan re ne dewamlî. Na hevalê min me got li rewşek hilbijartinê û hem tişt hene hem tişt hene ku meriv baldar bî. Kesên hilbijêr em bêjin kesên ku rayê xwe dikin bidin, dibê bila çi baldar bin? Em bêjin navê wan li nav lîstê de heye tune ya jî cihê wana de henê de hatiye nivîsandin tiştên wisa çêdibin. Ya jî em bêjin hin wefat kirine di vê erdhêjê de di cihê wan de belkî bixwazin hin kes rêya bi kar bînin yan ti tiştin wisa we bîstiye li hember ve ti xebatik we ewik we heye? Van lîstika berê erdhejê berê di hilbijartinê de jî hebûn. Ana jî wê hebin. Lê em jî li wê gorê em xebata xwe em bikar tînin. Em ê pir miqate bin ser sandiqa. Sandiqê me ê hevalê berpirsiyar ew me wan em ê wan bi cî bikin. Çi ji destê me were em ê li rayê xwe xwedî derkevin. Ez dikarim hewqasî bêjim. Tamam. Hevalê min serkeftin ji we re qewat be. Êwallah ji we re serkeftin ji me hemûya re serkeftin sax bî spas. Hevalım çi hate bi xêr? Xêr bi xêr ser çava. Çir dikin rehet in reşa we. Saxbê Xwedê ji te razî bê, saxiya we dixwazin, serketin ji we re. Niha we îro cihê navçeyê vekir ya partiyê êdî xebatê hilbijartinê dest pê dikin. Tu çawa dibînî vê rewşê ya miletê me bira çawa tev bigere, xebatik çawa bê kirin ji bo ku em serkevin Nêrîna te çi em dixwazin bi kurtasî heldin? Înşallah em jî dixwazin ku bi ser kevin, em jî dixwazin ku çê bibe, em dixwazin miletê me qezenc bike. Em jî dixwazin. Yani ji bo ku miletê me qezenc bike bira çawa tev bigerin, bira çawa bixebitin ne? Dibê meriv behsa wana jî bike. Wele bixebitin baş e. Miletê me bixebite baş e hema miletê me hebkî ew hen tê de. Na yanî ew her miletî de îla hebkê ew tê de hene ê me ê heyî em bêjin yekî dibêje em li vir in bi wana re ji xwe em dimeşin. Xwedê yardimê bike, Xwedê çêke, Xwedê yardimê bi wer bike û serketin ji we re û mala we ava Xwedê ji we razî be. Li ku hatine vi derê Îskender? Em ji ji ewê hatine xelkê ya li Bismil. Bismilê li Amedê li wir. Êrîş. Kînga hatin vir? Em zû dihatin va 50 salê me em li vir in. He. He em li vir in. Rewşê vir ya hilbijartine bi te wê çawa bibe Îskendornê? Yanî ber vê hilbijartin çawa bû vê deve yan texmînê te tu çawa lê dinirî dayika min? Texmînê me Îskenderûn baş e. He. Yana ew xebat bikin baş e. Îja hinek jê hevkî ew in di nav wan de. Îja serketin ji we re. Tamam we re jî qewat be ji we re. Sax bê Xwedê emrê te dirêj ke, Xwedê bi we re be, Xwedê tevayê şêwe be, Xwedê şêwe rast hilîn Rebbî. Hevalim çawa te bi xêr? Bi xêr û ser çavan. Ser serê. Navê te bi xêr? Fatîme. Na heval Fatma li Îskenderûnê dijîn çend sal in li vir in? Li vaka 25 sal e kum li vê dirê ne. Li ku hatin vir? Em ji Hesarê hatine. Ji Bat ji gundê Batmanê dûra Batmanê ya nêzîkî Kerco Sêwa ye. Na vira me got lê êdî em bêjin rewşek hilbijartinê dest pê dike yanî em bêjin Miletê me êdî derdikeve qada, em bêjin navçe vedibin, partî dest bi xebate dike. Rewşa vi de rê çawa ye, hûn çawa dinirin, bi we serkeftinêk wê vira çawa yanî hûn çawa dinirxin ez? Birêm zaten keça min nexweş ez naçime cîkî wekî dî tim jî em biware ne yanî çi hebî yardimik bî çi bî em biware ne û heta em sax bin jî kê zaten em ê war ne. Rehmetiyê tê min jî ke ser vê riyê rehmet kir di hepsê de rehmet kir. Em tev barin. Heta em sax in em barin. Em riya xwe bernadin, riya me ya me ye. Ji xwe teala kîja bi xêr bî, ji xwe teala wê çêkî. Îşallah ya bi xêr bikî. Ji bo miletî me hûn çi dibêjin, pêşniyarek we, gotinek we heye? Ji bo miletî. Birê mala vî zeman ji xwe zaten kes bi ya kesî ti nake. Ji her tiştî ya bi xêr. Xwe teala her tiştî ya bi xêr bikî îşallah. Hal Xwedê re hatiyê ki we de xwe weş bine. Ser çavê me hatiyê Xwedê ji we razî bî. Ji vê re heta vê re hûn ser çave hatin, ser ser hatin. Hevalên çawa te bi xêr? Xêr ser çava re û bi xêr hatin ser çava. Navê te bi xêr? Aysel. Heval Aysel hûn niha li Îskenderûnê ne, hûn li vira ne, şêniyê vi derê ne û we îro jî em bên bîrok xwe vekiriye ser xêrê be. Xebatê vir ya hilbijartinê çawa ye hûn wek jin nav nav de cihî digirin çawa diçe? Ê hema em tên vir çi ji destê me tê em digerin em cîranê xwe re ji nasê xwe re em dibêjin çi ji destê me tê em dikin. Em dîsê jî çi bi em ê eynê wek her sal xebatê bikin înşallah em ê bi ser kevin. Îsal ji bo taybet ji bo hilbijartina îsal bira miletê me çawa tev bigere yan em bên ji bo ewlehiyê sandiqa em bêjin reya xwe ka di lîste de heye tenê bêvana ba. Miletê me heta karibe gere sindoqê xwe oya xwe li ewa xwe xwedî derê gerek binêre. Wala ser te te xweş qewet bi ji te. Ser çavar. Mama merheba te. Merhaba ser çavar. Navê te bi xêr? Nedîm. Peki Nedîm hûn li vir in li Îskenderna we bîroyek xweş vekir wek konteynerek we xwe re cihek dî. Xebata we li vir çawa ye, çawa derbas dibe hûn çir dikin? Xebata me em Li nava însanê xwe digerin em ji wan re tabî Yeşîl Sol Partî yanî Partiya Kesk em bi wan didin naskirin û az doya jî her êvar em mutleqa derin nav însanê xwe ziyaret dikin. Nexweşê xwe, însanê ji depremê, depremzedeyê me ê canê xwe winda kirine. Tabî em ji vê depremê em giş etkilemiş bûne ama em derin ba wan jî êşê wan êşê xwe bi hev re parve dikin. Gaya me em partiya xwe li vê dera jî bi ser xin û daha bêtir em pêş kevin. Ji bona vê em micadela xwe dewam dikin yanî. Heval min a herî dawî wek hişyariyeke ji bo temaşewanên me hûn dixwazin çi bêjin yan kesên hilbijêr bira çawa tev bigerin bira çi baldar bin em bêjin di lîsteya navê xwe de heye tune yan tiştên wisa hûn dixwazin çi bêjin? Em dibêjin ev ya ji me re şanskî dawî ye. Gerek însanê me tev xwe bi qasî görevlî bibînin, bi qasî yöneticiya, bi qasî vekîla. Yanî temamê însanê me gerek xwe yetkîlî bibînin warê xebatik warê berpirsyar bibînin û xebatik warê bikin kî temamê bigihên temamê însanê xwe. Yeşîl Sol Partî ser navê Yeşîl Sol Partiyê gerek em bi ser kevin. Ev ji bo me şanskî dawiyê ye. Gerek em li mala xwe nemînin. Gerek bi şev be bi roj be em di nav însanê xwe de bixebitin û ji bona em bi ser kevin micadela xwe bilind bikin. Serkeftin ji we re spas. Ma merhaba te. Merhaba se çawa. Çawa tu baş? Ber canê we û gelê we sax bin. Hûn çawa ne? Sax bî mala te ava. Hûn baş bin em jî baştir dibin em wisa bêjin. Em baş. Navê te bi xêr? Evdirehman e. Heval Evdirehman tu li Îskenderûnê dijî tu çend sal in tu li vir î? Xwedê Îskenderûnê çi bêjim vat ji Hema ji 87 de li vira me. Maşa 87 vir û tu li vir î vira dixebitî. 87 vê qey. Ma vira rewşa we çawa ye em bêjin yan çir dikin jiyana we çawa derbas dibe? Xwedê jiyana me zam bikî em ê tîn bin. Û werê îşte betaltî caran deriş xwe dişixulin. Caran dişixulin caran betal ama werê. Na mamo te dî rewşek hilbijartinê dest pê kir pêşiya me de hilbijartineke. Yani bi te rewşa ya Îskenderûnê taybet û bi tevayî jî ya Tirkiye be rewşek çawa be tu dixwazî rewşek çawa be? Ê bi Xwedê îşela wê baş be. Yani îşela em ê serkeftin bin. Wê serkeftina me Kurda be. Ji pê vê baş baş e. Tabii serkeftin jî bi xebat dibe. Yani xebat dibe. Biskatî zaten çika me vekirina partiyê hebû. Vakî tu dibê me vê hilbijartina de em hîn serkevin. Wala înşallah em serkevin. Yani înşallah em serkevin û Em çi bêjin? Tamam keko. Saet xweş, Xweda rehetê ke te de xwe baş. Xwedê ji we razî be. Destê we sax. Hûn ji ser çava hatin. Merhaba te keko. Merhaba ser serê min ser. Nava te bixêr. Navê min Mustafa Hatay. Hevala Mustafa tu li Hatayê tu li vir dijî. Efrînê me ena li hundirê Îskenderûnê rûdinim 20 sal in 20 sal. Ser çavên tu xêr. Ma nan teze em bêjin rewşik hilbijartinê hilbijartin dike dest pê bike. Te dî miletê dî dest bi xebata jî kiriye. Nêrîna te li derheqê hilbijartinê de çi ye? Tu çawa dibînî miletê me bira çawa tev bigerin, bira çawa tevlî bin? Em dixwazin çend nêrîn te hildin. Wela ez dixwazim miletê me bes li xwediyê xwe, li zimanê xwe û li ejdadê xwe û kulturê xwe û merivê xwe û welatê xwe û siyasetê xwe derê ev bes e. Û tekaşûnê xwe tekaşûnê xwe tev sis nekê berdewam bikê. Hev yanî ê yekê me serfiraziyê ji me re ew bike qezenç ke tekoşînê milet gel e. Em gelê Kurd geres em miletê xwe û welatê xwe zimanê xwe em her dem lê xwedî werin derketin. Di vê hilbijartinê de, di vê hilbijartinê de baweriyek te heye yan tu li benda em bêjin encamek çawa ye? Bi te me çawa bike? Ez dixwazim, ez dixwazim û di dilê min û ruhê min re derbas dibe, ez dibêm 17% û 20% em ê rê rêy tû bikin, em ê qezenç bikin. Gelê Kurd dibînê ê rast û ê ne rast. Her kî derê her dem bi xwe dihesê kî rast e kî ne rast e, kî sexte ye kî durist e, kî zana ye. Vê hilbijartinê de de jî tu dibê va ew ê hîn zelal bibe. Hîn zelal bibe, hîn pêş de here. Erê. Tamam mamoste serkeftin ji we re, xwe baş bin. Serkeftin ji me hemû giya re, ji gelê Kurdistanê ji giya re, her parçeyê Kurdistanê re. Ser serê min, ser çavê min, ez gelek sipas dikim. Hevalê min merheba. Merheba. Nave te bixêr? Şewket. Serçavê me. Heval Şewket vira we bîrok xwe vekir em bêjin we êdî em bêjin pêvajoya hilbijartinê bi avayekê şînber dest pê kir. Vira xebata we çawa ne bi plansaziyek çawa tev digerin yek ya du jî em dixwazin ji bo hilbijêra ji bo temaşewana hişyariya we hene çi ne? Wala hişyariyê me belkî amblema me hatî guhertin lê belê hemen hemen wek hev in. Li ser vê mijarê gere meriv bêtir bisekine. Hilbijêrê me gere vêya bizanibin. Meriv yek û yek û ji wan re îzah bike û bêje. Yanê texmîna min şaşîtîke wê çênebe. Hilbijartin va hûn dibînin îşte me nû dest pê kiriyê. Heta roja hilbijartinê jî em ê berdewam bikin. Yanê het tiştêk ji destê me bê em ê bikin. Yanê ez hêvîdar im em ê bi ser kevin. Em ê bi ser kevin. Navra me gola yanî aliyekî va heremek erdhêj heye, aliyekî va em bêjin hilbijartin yan di mijar di nav hev de ye. Yanî di nav xebate de tene ne hilbijartin. Yanî ew em bêjin birinên Pêçandina birinên ya ew ê jî hene ya erdhejê jî hene. Di vî alî ve em bêjin nav miletê me digerin nîskatiye gel çawa ye, nîskatiye hilbijartine bala xwe dane ser nedane çawa ye rewş? Yanê bala gelê me em kanin bêjin germ e lê belê ev erdheja ki çêbû tedî felaketkî mezin çêbû. Di nava vê em bêjin felaketê de Meriv gere hinkî zimanê xwe jî dîqet bike. Bi rastî yanê ji gelê me tişkî xetere ew ê çênebe ez bawer im. Em dibên em ê bi ser kevin. Yanê Yeşîl Sol jî hûn zanin partiya me belkî bê girtin me bin vê şemsiyê de me em ê herin hilbijartinê. Hêviya me ew e ku em ê bi ser kevin. Û em ê vê sîstema berê, sîstema kevn û sîstema ki 21 sal e yani em bêjin heqsiya ki hatiye kirin ev hesabana ew ê jê bên pirsîn ve em ê bi ser kevin, em ê wan bişînin. Serkeftin ji we re qewet be. Serkeftin sağ ol spas. Xalo merhaba we. Merhaba se çava. Çi dikin rehet in? Em tişkî em rehet in sawa. Navê te bi xêr? Navê Ferhan. Keke Ferhan li İskenderunê dijîn malbat li vir e? Malbata we li vir e ne li İskenderunê? Malê me li vir e. Xelkê ki derê ne? Em xelkê Mêrdînê Nisêbîn qeze. Nisêbînê rabûne hatine vir. Em sek do em seksanê na Em di 80 84 tê de em hatine vir. 84 de rabûn hatin barkir vir. Vira jiyana we çawa ye rewşa? Me baş sabê, me partûnçî kir, me hemhaltî kir. We her karî vî welatî kir. Me vî welatî kiriye. Çi karek nemayê ku me nekî. Li qunta şixulîne, li quntê yemek nî. Niha xalê min te dî pêvajoyek ya hilbijartinê dest pê kir. Lê dê em bêjin hilbijartin nêzîk dibe. Di vê mijarê de nêrîna te çi ye? Milet me miletî me çawa tev bigere, bira çawa bikin? Yan pêşniyara te çi ye? Milet me temaşe dike. Em dixwazin fikrê te hilgirin. Va hilbijartinê we çawa? Partiya me ev e. Em ê bavên partiya xwe. Ma em ê bavên ku ye? Newrê. Em ji berê davê me partiyê û ji gundê me go gonê û nêbin quruçî derkevin hikûmetê godekê yek ji me nebe quruçî em derketin sê sal nîva em ji derve man. Sê derve man dawiyê ban me kirin ku werin. Ban me kirin îca go çi xisara we heye jî em ê bidin. Îca ê go go wan ji ber hikûmetê reviyan pere zû nedan me. Ê go ji ber partiyê revan zû pere dan me. Ya. Nav vira rewşa hilbijartinê çawa ye di nav gel de ne gelê me çawa nêzîk hilbijartinê dibe nêrînê te heye? Gedê me baş in, ji hev re baş in. Xwedê Teala wan zêde bike înşallah. Yani vê hilbijartinê tu dî em ê çawa bikin, em ê serkevin, em ê têra xwe. Ê wela bi qeweta Xwedê em ê bi serkevin, em çawa bikin. Qeweta Xwedê û bi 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 encamê xebata jî. Ê go ê go ê go hebkî namûsa wî hebê û cîçika wî hebê bide partiya xwe ne were. Ê go tune bê zaten tune yê nade em çawa em zora nikarin ji kesî bistînin ne were. Tamam xalê min sewtxweş te re xwe baş binere. He he. Xwe baş binere em hev dibînin baca. Sağ ol Allah razı olsun. Temaşevanên me mîro bi bernameyek hilbijartinê hatin Hatayê, Hatayê li navçeyê Îskenderinê. Me vira xebate vir çawa ye, çawa tevdigerin, di hilbijartinê de we xebate çawa pêş bixin. Me xwest vana bi we re parve bikin. Spas dikim.